Her ku diçe rewş li Iraqê zêdetir aloztir dibe, pirsgirîkên siyasî dirust dibin di navbera her du aliyan hem Îtara Tensîqî hemî ji Rewta Sedr heya niha negehiştine rêkeftinê. Li herê dawiyê jî ku îro danê sibê Partî Demokratî Kurdistan wek parteka sereke hem li Herêma Kurdistanê hem li Iraqê jî helwêstê xwe yê fermî ragihand, behs ji vê yekê kir ku karîn hene ji bo hilbijartinên berwext lê divêtin rêkeftineka siyasî ya tevalî li Iraqê bihête bikirin û ji vê rewşa niha jî ya nerazî ye. Derbarî dawî pêşhat û rewşa siyasî ya niha ya Iraqê min mêvanek heye, Doktore Viyan Sebrî, Seroka Fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan li Civata Nûnerên Iraqê li stûdyê digel me ye. Birêz Doktore Viyan tu bi xêr hatî. Roj baş. Îro fermî Partî Demokratî Kurdistan helwêstê xwe ragihand ku gote yanî karîn hene hilbijartinên berwext bihêne kirin li Iraqê piştî rêkeftina layanên siyasî. Niha li Iraqê du option hene, du daxwazî hene. Yek ya Sadriyan e, yek ya Îtar Tensîqî ye. Sadrî dibêjit nabin parlamento kom bibît, hikûmet pêk bihêtin divêt parlamento bihê hilweşandin û hilbijartinên berwext bêne kirin. Îtarên Tensîqî jî berûva ji vê yekê. Divêtin parlamento kom bibîtin û hikûmet pêk bihêtin û ev hikûmeta nî amadekariyan ji bo hilbijartinên berwext biketin. Hek weke Partî Demokratî Kurdistan gel kîjan daxwazê dane, kîjan optionê dane, wek kîjan pê baştir e, kîjan rewatir e? Silav û rêz. Yanî bi rastî ev babetên weke ev roke Iraq tê de diparît babeteke zoriyê metirsîdar e. Babetek heye zoriyê mueqed e و yê hesas eş. Wekî cenabê te gotî yanî eger bêne sehkeyne li prosa siyasî her ji encamê întixabata ew layenê ev roke dibêjît meselen debît destûr bête bikarînan û em bêjîn yanî şer'iyeta întixabata ya dirist e û debît bimîn teve parleman her ew her ew layen bû ew ê bîdayeta piştî encamdana întixabata her ew layen bû wekî îtar tensîqî yanî em behs dikin her ew layen bû behsî hindê dikir gotî ev babete Ev întixabate muzewere ne, ev întixabate yê dirist nîne, ev întixabate debît meselen heta yanî hindek cara em babetê muzaherate derkeftin bi wextê xwe de. Nûke halil hazir rastî kêşeyet Iraqê de. Bi nisbe bû makî Partî Demokratî Kurdistan em daimen dibêjin em li gel hindê de îstîqrara emeliya siyasî bû me giring e. Masleheta şe'ba Iraqê zor giring e. Hindek babetê heyên yêt hestiyar yêt hikûmeta Herêma Kurdistanê de yêt ew jî wekî dibêjin em fikir pê bikeyn. Lewma yanî bi nisbe bo me em neşên bêjin em ne li vî terefî ne li gel vî terefî ne li ser vî terefî ne li gel vî ser. Daxwazî rewatir e yanî qanûnîtir e destûrîtir e. Xwe ev rika wazih e beyanê herêm yanî beyanê Partî Demokratî Kurdistan wazih e. Em ewelen ne razî ne û ne rehetîn çunku fi'len nûke mutezahirîne Sadr beramberî wan mutezahirîne Îtar. Her du şîrkeftî ne êkî keftiye di nav dewroberê perlemanî êkî şîrkeftiye ser ser hidûdê Xezra. Yani ew em bêjin Medîne yani bêjin Menteqa Xedra. Duwem tişt taban yani hemî barûdox debît bête çareserkirin hîwar. Yani tu çend nûke em gelek cara dibêjin herb li besos ya ya tu wextê xwe de çêbî çendîn sala kêşa bes bî dîmahî her kefne hîwar. Felber hinde mesela hîwar e yani ne meseleka axiftineka nazarî ye û tu bêjî wellahî hîwar û ew ne bilekis hemî lane siyasî debît bikefne ser wê encamê Ino hîwar û diyalog debît wekî dibêjin ew rêkebît bo hemî çareserkirdinê. Duwem tişt teban yanî wextê tu behsî hindê dikey meselen helê parlemanî ne helê parlemanî han li efû întîxabatê di pêşwext teban întîxabatê di pêşwext wekî ru'yeta me gel otirê destûrî. Çi îtarekê destûrî heye bo hilbijartinê di pêşwext han eger hat û întîxabatê di pêşwext ew dibite çareser bo babetî bo çî ne? Çunku rastî nûke halil hazir heta yanî nûke Sadrê dibêjin mesela întîxabatê di pêşwext bes heta îtar jî ew jî layenekê wan her dibêjît întîxabatê di pêşwext bes fikre ev ye aye meselen întîxabat dê çawa bit pêşwext xêr debît îtorê destûrî hebin fe bi nisbe me Partî Demokratî Kurdistan me basî hindeyê kirî ku em eger hat û meselen pênawî berjewendî welat li pênawî meselen parastina Iraq li wan metirsiye wê nûke meselen herba şîî şîî îhtîmale en yanî Eveş yanî yek metirsiyeke ya mewcûd e. Li ber hinde û heta ji yanî layenê dîke em basî prosa çaksazî me çendîn sal e em dibêjin Iraqa hû Iraqa hû na ava bît. Yanî Iraqek destûr tê tehmîşkirin. Me mesela 2010 mewzû'ê Kutle el-Ekber Mehkema Îttîhadî bi wextê xwe de terîfek kir. Ew terîf teqrîben terîfeka belkî ya wazih nîne. Destûr ya muntehek e. Her yekî divê destûrî bi xwe bi kar bînît wekî eqlê xwe wekî wextê xwe ew ê wî divêt. Felber hindê bi nisbe bo me em geleket wazihîn. Em ê dibêjîn eger hat û prosa çaksazî ya rasteqîne, gorankariyet rasteqîne bêne kirdin bi rêka hilbijartinê bes ev hilbijartine debît bi mercêt xwe hebin. Yek teban ekîd ser binemay destûr bit. Duwem tişt lazim hemî ew layenê muwafiq bin ser ser întixabata. Yani tu neşê bêjî întixabat bi tenê layenekê mueyen bêjît wellahî întixabat debît hemî layen muttefiq bin kel întixabata û ya giringtir li van hemî tiştaş inho encamê wan întixabata ma eger her encam welê hat ku tu cara gerîke bêjî wellahî eve tezwîr e han eve dişme muzaharat e han min qebîl nîne van encama îzen întixabatê peş weqt ya çarêş eve ye yani em bêjîn Ew tiştê çêbî li hemî întîxabatê kevnar, yanî ew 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 ezmûna ne dirust ewa çêdibî di nav Iraqê de li her piştî encama her întîxabateke debît dubare nehête kirin. Zor baş e. Muqteda Sadr heftiya raborî daxwaz ji Encûmena Dadwerî kiriye ku li dawiya vê heftiyê divê tim karê xwe yê serekî rabîtin, parlamentoyê hilweşînitin û hilbijartinên berwext diyarî biketin. Aya Encûmenê Dadwarî dê karît vî karê biketin? Eger nekarîtin dê çi rû detin? Xwe esasen yanî bikarînana Mehkema Îttîhadî bo hemî kêşa bi rastî yanî her bi xwe her li bidayet ve min behs kir 2010 bikarînana meselen Mehkema Îttîhadî bo terîfa Kutle el Ekber. Piştî hingî piştî heta întîxabata wextê çêbûn 2021 pena bû bo Mehkema Îttîhadî. Piştî hingî mesela babetê 220 û ew babetê mesela ev babeta hemî çûn bo Mehkema Îttîhadî. Binisbe bo Mehkema Îttîhadî ev îxtîsasatê heyîn. Îxtîsasatê xwe yê yê wazih in nav destûrî de. Yani ez ez yani ew ê ru'yeta min. Li gorî ru'yeta te, li gorî vexwendina te, li gorî dîvçûna te ev du xol in tu seroka fraksiyonê partiyê li parlamentoya Iraqê. Aya Dadgeha Federalî dê karîtin parlamentoyê hilweşînîtin yan ne? Gore her çende min tekîd dikim ev destûr muntehek e we çendîn sal e yanî destûr nayête bikar înan. Bes eger babetê destûrî bît û qanûnî bît fe ne ne qanûn yanî nîzamê daxilî yê Meclis Niwab bi wextê xwe de behsê Mehkema Îttîhadî nakir bo hilweşandinê ne qanûna Mehkema Îttîhadî reqem sîh sala 2005 basê hindê nakir ke selahiyatê heyîn ne nîzamê daxilî ye Mehkema Îttîhadî sala 2022 behsê hindê diket و ne yanî hemî babetê destûrî qanûnî behsî hindê nakin bes careke dike tekîd dikim ev e Mehkema Îttîhadî esasen hate bikar înan her bidayeta encamê întîxabata heta noke şêwazekê mueyen baş e. Ev rûkeşê gehiştiye vî astê. Bersivan bide kewate daxwaziya îtar tensîqiyan rewatir û şer'îtir e ku dibêjin divê parlamento dabinişît, serokkomar bihête diyarîkirin, serokhukumet bihête diyarîkirin, piştre hikûmeta nû amadekariyan ji bo hilbijartina berwext biketin. Ev rewatir e ji daxwazên Sadrî, qanûnîtir in eger bi kurtî. Tekîd dikim ev e, em naçîne di vî babetî de kî rewatir e kî yê. Kêşet lêre de ye kengî tu rewatir dibînî û kengî tu bi kar tînî. Yanî yanî ev babetê destûrî tekîd dikim ev e muntehek in. Û her yekî bi xwe bi kar tînê tu di wextê wî divêt. Baş e. We li ber hindê kêşe ev rûkeya hey. Doktor Eviyan, tu hî çarçoveya hemahengî. Ema eger otorê destûrî bin, fe otorê destûrî wazih in, diyar in. Madda 64 diyar e. Întîxabat yê di pêşwext pêwîst e helê parlemanî. Helê parlemanî ji otorê xwe yê destûrî hene di madda 64 de. Ew e yan thulthê Meclisa Niwab ditaleb ket û piştî hingî teswît bil exlebiyel mutleqa 165 yan serokwezîran û serokcumhûrî. Lakin serokwezîran û serokcumhûrî gorey ew mehkema îttîhadî ew ê behs lê kirî ew jî heta noke babetek e. Aya ewan pêç yanî wekî dibêjin tesrîf emal aya pê şêt aya muwazena vê întîxabate ci çawa bît aya kêşa here giringîş lêre ye ew ê ev rok îhtîmal e kêşe heye no ev qanûne yê întîxabata yê dewar muteedîde aya layenê siyasî yê sadrî di qebîl ket meselen bête bête teedîl kirin yan ne aya ew mufeweziye ya ev ro mewcûd di nav em bêjîn waqi'ê siyasî yê Iraqî aya Sadr meselen di qebîl ken wê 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 mufeweziyê bigurin dîf teban ev ro ke eger bêne di nav întîxabat nav parlemanî de îtara tensîqî zal e li ser vê yekê bikin duhî çarçoveya hemahengî îtara tensîqî daxwaz ji aliyên Kurdî kir. Taybet Partî û Yekêtî ku kandîdê xwe diyarî bikin, raspêrin ji bo Serokkomariya Iraqê heya Serokwezîrê Iraqê bihê raspadin di nava parlamentoyê de. We weke partî digel Yekêtiyê rêkeftîne li ser kandîdekê yan jî heta niha her we du kandîd hene û guftûgoyên hewe bi ku derê gehiştine eger bi kurtî? Kake me bi carek gelek cara me behsî hindê kirî. Kêşe esasen ev roket nav mala şîe de ye. Kêşe îttîhamatê tayn şareekê muteezzime. Tamam bes we kêşa xwe çareser kiriye? Şareekê qeleqe belê? We kêşa xwe çareser kiriye? We kandîdek hilbijartiye? Tu zanî babet girêdayîne bi girêdayînîne bi kurda. Ewelen destûr nabêjît şexsek û du şexs mureşeh in. Dibêjît mureşehîn. بالنسبة بو يعني مرشحين حتى انه كافريكا مرشحات عربي هين ومرشحات يكتي تقريبا بين ششكن بابت نت مالا كردادا بابت تناف شارع الشيعي داية هان تناف لان الشيعي داية و 2018 اكبر تجربه خو ما مرشح ابو يكتيش مرشح ابو لا وقت بيجن وقت سيناريو 2018 اگر دوباره بیتاد پارلمانی دل جم پارتیش تکی اعتیادی آسایه از بیجم کیشت ناف مالا کردادا نینه کیشە ئەساسی ئەڤرۆکە دوو ڕەئیەتە هەی. تمام. 73 ئەندام ئیستیقالە دان چوونە ماڵ و بەرامبەری وێش 73 ئەندام هاتنەت ناف ئەنجومەنی نوێنەراندا. کێشەیا توێرێدا و کێشە کی د زعامەتا مەشهەد سیاسیە شیعی دکەت و اتهاماتت متبادلت ناف هەردوو لایەنە و انسداد سیاسی وەکی ئەم بێژن ئەڤرۆکە شارعەکە متەئەزمە لێرە مظاهراتە لێرە مظاهراتە لێرە خیبەتن لێرە خیبەتن و ئەگەری دیکە هەمی موجودن. بالنسبە بۆ مە ئەمت بێژین استقرار عملیە سیاسی گرنگە استقرار عراقی گرنگە. اكيد طبعا ما ما قالك جرى بحثي شراكات راستقينه ما كر وتوافق ما كر توازن ما كر خو خطاب توازن وتوافق وشراكات راستقينه هربو هنده بو چونكو مزاني عمليه سياسيه عراقي دا يا درست ريبناچت. دکتۆرە ڤیان سەبری سەرۆکا فراکسیۆنا پارتی دێموکراتی کوردستان لە جڤاتا نوێنەرانی عێراقی تو گەلمە و گەلێکی سوپاس. زۆر سوپاس.